Rêz û silav temaşevanên hêja di heypeyvînekê taybet de bi mêvaneke taybet em ji bajarê Amedê li pêşberî we ne. Mêvanê min Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan HDP yê berê her wisa lêkolîner yê Bakurê Kurdistanê Birêz Altan Tane hûn xêr hatin ser çava. Bêguman ez zanim ku Kurdiyê te baş e lê bêtir bêtir we siyaseta xwe li ser hîmekî Kurd Tirkî kiriye. Em ê bi Tirkî berdewam kin. Birêz Tan di destpêkê de ez dibêjim hûn bi xêr hatin. Rojeke xweş ji bo we dixwazim. Bêguman dema em li paşeroja we dinêrin em dibînin ku we hemû hewldanên siyaseta xwe bi çareserkirina pirsgirêka Kurdan ve girêdaye. Hûn siyasetmedarekî ku ji kevneşopiya Îslamî tên. Ji kevneşopiya Îslamî. Lê di heman demê de hûn lêkolîner û nivîskar in. Profîla we di serê her kesê de wiha ye. Demeke dirêj e ku deng û hesa we nebû. Lê em dibînin ku hêdî hêdî hûn şîroveyên xwe yên li ser mijarên siyasî yên di rojevê de dikin. Gelo Altan Tan dest ji siyasetê kişand an ne? Kesên wek me tu carî jiyana wan ya siyasî bi dawî nayê. Lê divê em vê yekê baş zanibin ku polîtîka û siyaset ji hev cuda ne. Di polîtîkayê de hûn di nav partiyekê de xebat û çalakiyên konkret encam didin. An hûn parlamenter an şaredar an jî rayedarekî wê partiyê ne. Lê ji bo siyasetê ev post ji we re ne hewce ne. Heke hûn xwediyê fikrekê bin û li gor wê baweriyê têkoşînê bidin, hûn siyasetê dikin. Ez polîtîka nakim. Lê ez hîn jî di nav siyaseta aktîf de cih digirim û heta mirinê jî jiyana min a siyasî wê bi dawî nebe. Min niha navber daye jiyana xwe ya polîtîk, ji ber ku niha tu partiyeke li gorî raman û baweriya min nîne û peywîreke min a polîtîk jî nîne. Qasê ku min ji we fêm kir, we deriyê xwe ji polîtîkayê re negirtiye û hûn di wê baweriyê de ne ku partiyeke siyasî yê li gor ramanê we heke we vexwîne, hûn gilopa kesk jê re vêdixin. Rast e, dibe çima nebe? Heke ez derfetekê ji wê rengê bibînim ez ê dîsa tevlê nav siyaseta aktîf bibim. Her çend hûn di nav siyaseta aktîf de cih negirin jî em dibînin ku gotinên we di nav raya giştî ya kurdî û tirkî de vedengiya xwe dibîne. Ev taybetmendiyekî we ye. Herî dawî gotinên we yên li ser agirbesta pkk û bangawaziya Ocalan gelek deng dabû. We gotibû ku ew ê Ocalan di yekê Îlonê de bang li pkk bike da ku ew çek berdin. Ev pêşbîniya we di nav raya giştî ya kurdî û tirkî de kelecaneke mezin peyda kir. Lê piştî demek kurt pêlên qeyûmkirina şarederiyan dest pê kirin. Dixwazim hûn ji min re bêjin çavkaniya we kî bû ku we ew pêşbînî kirin? Em bi vê pirsê dest pê bikin. Ev yek ne tenê ji aliyê min ve hatiye pêşbînîkirin. Ango ne tenê min got ku eger heye Ocalan wê di yekê Îlûnê de banga girbestê bike. Vê yekê gelek kesan anîne ziman ne ku min bi çavên xwe dît û bi guhê xwe seh kir. Lê hin şîrovekarên siyasî jî gotin ku li Îmraliyê di navbera rayedarên AK Partiyê û Ocalan de gotûbêj hene. Wê demê ev yek di çapemeniyê de jî derket. Weke mînak bangawazê Ocalan a li ser hilbijartinên Stenbolê û Encamên wan gotûbêjan bû. Name hatin û çûn. Heman çavkaniyan îdia kirin ku Ocalan xwe amade dike da ku di yekê Îlûnê de bangawaziya çekberdanê li pkk bike û her wiha ew ê Tirkiyê li Rojava ji bo ku Kurd bibin xwedî statuyeke razî bike û pkk jî çek berde. Lê heman çavkaniyan îdia kirin ku ev proje ji aliyê Qendîlê ve nehatiye pesendkirin. Nehatiye erêkirin û ev yek pêk nehat. Ka gelo çima ji aliyê Qendîlê ve nehate qebûlkirin, gelo dewletên derve nehiştin, dema wê xelet bû an jî sedemên din? Gelek şîrove hatine kirin li ser vê yekê. Piştî ku Qendîlê bersiveke erênî neda vê projeyê, ev bangawazî ji aliyê Ocalan ve nehate kirin û dewleta Tirk jî sepandinên xwe tundtir kirin. Weke ku we jî anî ziman, proseya qeyûman piştî vê proseyê dest pê kirin û niha jî polîtîka hikûmetê û ya dewletê li ser esasê tundiyê ye. Niha jî tê gotin ew ê Ocalan destkarî li ser HDP'ê bike û HDP ji xêza çepgiriyê bibe ser xêza netewî. Ango HDP kurddewar bike û HDP bêhtir li nirxên kurdî xwedî derkeve û bi kurtasî HDP Were ser xeteke kurdî. Belê, ev hemû têne gotin. Birêz Tan, em dikarin serdana şandeya HDP'ê ya ji bo Başûrê Kurdistanê ya bi Birêz Barzanî re kirin di vê çerçoveyê de binirxînin? Benim birinci elden bir bilgim yok. Bi rastî ez nikarim teqeziyê ser vê yekê bikim. Di destê min de zanyariyên eseh nînin. Kurd dixwazin ku HDP were ser xeteke netewî û bêhtir bi çareserkirina pirsgirîkên Kurdan re mijûl bibe. Hebûna HDP'ê bi pirsgirîka Kurdan ve girêdayî ye. Derdê Kurdan ne pergalên olî, sosyalîzm, marksîzm û lîberalîzm e. Ji xwe li Tirkiyê partiyên ku bi van pirsgirêkan re mijûl hene. Kurd ji HDP'ê dixwazin ji bilî şerê çekdariya ku pkk dike, hebûna xwe li ser hîmeke demokratîk di ruhê partiyekê de bidine temsîlkirin. Derdê Kurdan yê sereke ev e. Hêviya xwe ev e. Bi HDP'ê ve girêdayî ne. Kurdên oldar jî yên ne oldar jî dixwazin ku HDP siyaseteke kurdewar bike û her wiha hemû kurd dixwazin ku êdî şerê çekdarî were bidawîkirin. Kurd pê bawer in ku encamek ji şerê çekdarî dernakeve. Piraniya kurdan wiha difikirin. Her wiha kurd dixwazin êdî HDP nûnertiya daxwazên wan yên legal bike. Di warê ekonomî, tenduristî, dad û ev babetên cuda ne. Bêguman ev yek gelek caran hatiye daxwazkirin. Lê em dinêrin di demên dawiyê de siyaseta HDP'ê ji bilî daxwazên bingehên yên Kurdan bêtir, hate ser xeteke çepgir, sosyalîst û marksîst. Ez nabêjim bila Kurdên çepgir û sosyalîstên Kurdan nebin. Di nav Kurdan de kesên sosyalîst jî, marksîst jî, lîberalî jî hene. Lê dema îdeolojiya partiyê tenê li ser esasê van hêmanan be, ew ê Kurd xwe li derveyî wê partiyê bibînin. Li Tirkiyê niha du alîtî heye. Grûpek xwe ji nav 50% yê AK Partiyê dibînin û grûpek jî xwe ji nava 50% yê din dibînin. Bi rastî hikûmeta AK Partiyê jî naxwaze Kurdan li pêşberî xwe bibîne. AK Partî dixwaze Kurdan li aliyê xwe bibîne. Ev rastiyeke aşkere ye. AK Partî jî, dewlet jî dixwazin ku piraniya Kurdan li aliyê wan bimînin. Li hemberî beşa 50% yê rexê din. Her kes dixwaze Kurdan bi rexê xwe ve bikişîne. Bi rastî ev firsendeke baş e ji bo Kurdan. Biya we di rewşekî wiha de HDP dikare siyasetekî qaîm ji bo berjewendiya Kurdan biafirîne. Ew şiyana wê heye an xelek lê teng bûye? HDP niha di tengasiyeke mezin de ye. Heta ku çek bêdeng nebin ew ê bêhtir xelk lê teng bibe. Belê, heta ku pkk li Tirkiyê çalakiyên xwe yên çekdarî ranewestîne, ew ê HDP bêhtir bikeve tengasiyên mezin. Di rewşeke wiha teng de şiyana HDP'ê ya siyaseteke sivîl nîne. Ew ê çê nebe. Heke çek bêdeng nebin, ew ê her tim dengê çekan serdestê dengê siyasetê be û ew ê siyaset were fetisandin. Ew ê rola çekan ji ya siyasetê aktîvtir be. Heke her tim dengê çekan derkeve, siyasetmedar çi bêjin jî ew ê kesek guh nede gotinên siyasetmedaran. Ew ê rojev her şer be. Dubare dikim, ji bo ku HDP bikaribe siyasetê bike, divê pkk çekan berde û qada siyasî ji HDP'ê re fireh bibe. Biya we pkk çima di şerê çekdarî de li ber xwe dide û çek bernade? Ev babeteke hûr û kûr e. Ez dema vê yekê şîrove dikim gelek bertek li min têne kirin. Ez ji mêj ve baweriya xwe tînim ziman û dibêjim wateya şerê çekdarî nemaye. Niha berpirsyartiyeke pkk li Rojhilata Navîn heye. Bi ya min hêzên navneteweyî li gorî armancên xwe yên siyasî pkk bi kar tînin. Ev dibe ku Amerîka be, ev dibe ku Îran be, ev dibe ku rejîma Sûriyê be. Xala yekemîn, divê ku ev hêzên navneteweyî çekberdana pkk erê bikin. Xala duyem, ez vê yekê bi salan e tînim ziman û dewleta Tirkiyê bertek nîşanî min dide, lê ez ê dîsa jî bêjim, di nav dewleta Tirkiyeyê de hêzek heye ku naxwaze pkk dest ji çekan berde. Ev xaleke girîng e û ez ê dubare bikim. Kîjan hêz û grûpê ez nizanim, lê dîsa dibêjim hêzeke di nav dewleta Tirkiyeyê de heye ku dixwaze pkk her şerê çekdariyê bike. Ji ber ku dema çek bêdeng bimîne, divê Tirkiye mafê Kurdan yên demokratîk bi neçarî radestî wan bike. Di şert û mercên îro yên cîhanê de kesek nikare berî li ber vê yekê bigire. Dema çek bêdeng be divê Tirkiye tiştek bide Kurdan. Bînin bîra xwe, HDP 80 parlamenter û 102 şaredarî bi dest xistin. Ev rewş di nava dewleta Tirkiyeyê de ew kesên ku dixwazin Kurdan asîmîle bikin gelek aciz kirin û ew ji vê rewşê gelek nîgeran bûn. Piştî ku proseya aştiyê hate qutkirin, ew grûba di nava dewletê de şer û pevçûnan wek hencet dane pêşiya raya giştî û û dest bi têkoşîna li hemberî berjewendî û mafên Kurdan kirin û ev bû astengeke mezin ji bo Kurd ku bigihin mafên xwe yên rewa. Bi rastî jî ev xalekî girîng bû ku we ron kir birêz Tan. Dema em li wê kronolojiyê jî dinêrin, gelek mînakên konkret hene ku em ê li ser biaxivin. Em ê di beşa duyemîn de biaxivin. Li ser xalekî girîng em mabûn. Ew xala ku we bal kişande ser xaleke girîng bû. We got ku di nav dewleta Tirkiyeyê de grûbekî kûr heye ku naxwazin pkk çek berde. Ev grûp her tim dixwaze ku alozî hebin û ev grûbekî di nav dewletê de ye. Ne ku di nav hikûmetê de ye. Biya we birêz Erdogan vê yekê dizane an na? Dizane an nizane bi rastî nizanim. Lê vê yekê dizanim ku di serî de Erdogan hikûmeta AK Partiyê bi hevgirtina MHP'ê re niha xwe radestî polîtîkayên dewletê yên ewlehiyê kirine. Vê yekê ne tenê ez dibêjim, ew kesên ku demekê di nav AK Partiyê de wezîrî, serokwezîrî û serokatiya meclisê kirine jî dibêjin. Ne tenê ez dibêjim, Abdullah Gul jî dibêje, Ahmet Davutoglu jî dibêje, gelek kesên wek wan jî dibêjin. Belê, îro Erdogan û AK Partiyê xwe radestî polîtîkayên dewletê yên ewlehiyê kirine. Ne tenê li ser babeta Kurdan, di hemû pirsgirêkên Tirkiyeyê de rêbazên demokrasiyê hatine rawestandin. Birêz Tan, ev yek wê heta kengî û heta ku derê berdewam bike? Pêşbîniya we çi ye? Wê bigihêje kîjan qonaxê? Ez bawer im wê negihêje ciheke baş û qenc. Berdîlên we yên aborî û siyasî çi ne? Di warê aborî, siyasî û çandî de ew ê ev rewşa heyî negihêje encameke baş. Tirkiye divê berî her tiştê aştiya xwe ya navxweyî ava bike û dûvre têkiliyên xwe yên derveyî xwe bi rêbazeke aştiyane qahîm bike. Lê xala sereke çareserkirina pirsgirêka Kurdan e. Tirkiye divê polîtîkayeke aştiyane û çêker bi Kurdên navxwe û derve re, bi Kurdên Iraq û Sûriyeyê re dirust bike. Ji aliyekî din de AK Partî û dewleta Tirkiyeyê dibêjin ku di proseya aştiyê de me gelek fersend da siyaseta Kurdî. Lê wan xendeqan kolan û dema bi me re gotûbêjên aşîtiyê dikirin, amadekariya şer dikirin. Her çend aliyê HDP vê proseyê li gor xwe şîrove bike jî dewlet û AK Partî vê tawanê li wan dike. Çend roj berê şaredarê berê yê Mêrdînê Ahmet Turk eşkere kir ku ew li hember kolana xendeqan hem wek şexs hem jî wek HDP sekinîne. Biya we wê demê hûn wek HDP li hember xendeqan sekinîn an na? Di roja me de kî kengî çi gotiye û çi kiriye aşkere ye. Li ser înternetê Google heye û kî kengî çi gotiye çi kiriye hemû tê de tomar kirine. Di wê demê de yê ku li hemberê şerê xendeqan herî zêde derketîne ez im. Herî zêde ez axivîm ji destpêkê bigire heta roja dawiyê. Herî li hemberî xendekan derketiye ez bûme. Wê demê min her tim digot ev çalakiyên pkk yên bi vê rengî şaşî û xeletî ye. Her wisa ew ê Tirkiyê ber bi şerekê navxweyî ve bibe. Wê demê di pênc rojnameyên mezin yên Tirkiyeyê de ev gotinên min hatine weşandin. We qet ji xwe re got ku pêşbîniyên min rast derketin û her wisa Kurdan çi winda kirin? Mixabin Kurdan ew mafên xwe yên demokratîk yên ku bi dest xistibûn hemû bi carekê de wenda kirin. Nizanim ku di pişt deriyan de çi hatine axaftin. Birêz Ehmed Turk û kesên din di pişt deriyan de çi axaftin, got û pêş li ser çi kirin ez nizanim. Lê yê ku di parlamentoyê de û li ser çapemeniyê axivî tenê ez bûm. Wana min bi tenê serê xwe hiştin. Tu kesek bi telefonê be jî piştgiriya min nekir. Kesê ji min re negot ku Birêz Altan tu rast dibêjî. Em ê bi hev re tevbigerin. Em berî li xendeqan bigirin. Nexêr, nexêr tu kes derneket û alîkariya min nekir. Îro kesek ji we re dibêje ku wê demê we rast got an na? Nexêr, mixabin heya îro kesek derneket û negot ku tu rast bûy. Lê ez dibînim ku derdiketin û dibêjin me wê demê gotibû ku ev kar xelet e. Ez ji wan dipirsim, tu kengî derketî û axivî, li ku derê te çi got? Nexêr, hûn neaxivîn. Dubare dikim. We di pişt deriyan de çi kir û hûn çi axaftin ez nizanim. Lê kesek ji we derneket û negot şerê xendekan şaşî ye. Mînakek ji bo wê bêjim, gelek girîng e, sal û nîv di ser bidawîbûna şerên xendekan re derbas bûbû. Sirri Sureyya Önder li Meclisa Enqereyê di gotarekê de aşkere kir ku dema cara pêşîn xendek hatibûne kolan Rêberê PKK Abdullah Ocalan gotiye, Şerê nav bajaran û kolana xendekan bêrêziya li hemberê mafê dewletê ya desthilatdariyê ye. Divê Îdrîs Baluken here xendek li ku derê hatine kolan, Kî wan xendekan dikole peyama min bigihîne wan û divê ew xendek werin girtin. Sirri Sureyya Onder vê peyamê piştî ku şerê xendekan bi dawî hat û sal û nîv bi ser re derbas bûn dike. Me jî ji Sirri Sureyya Onder pirsiyar kir, Gelo çima we vê peyamê dema hûn ji Îmraliyê vegerîn we yekser aşkere nekir? Ango dubare bikim peyameke wiha yê girîng çima di roja xwe de nehate aşkerekirin? We dikarîbû dema hûn ji wê keştiyê peya bûn, we di preskonferansekê re bigota ku Ocalan gotiye wan xendekan bigirin. We çima nexwest ku xelk bi vê peyama Ocalan bihese? We çima wê rojê aşkere nekir? We çima piştî ku kevir li ser kevir nema vê peyamê aşkere kir di Meclisa Enqereyê de? Bi kurtasî bêjim ew babeta ku di roja xwe de neyê nîqaşkirin tu girîngiyeke wê namîne. Ve yalnızlaştırıldı. Belê. Birêztan babetekî cuda jî ew e ku niha li ber dergehê avahiya HDP'ê çend malbat çalakiya rûniştinê encam didin û ew ji HDP'ê dixwazin ku HDP zarokên wan yên windayî li wan vegerîne. Hejmara van malbatan roj bi roj zêde dibin. Layên HDP'ê îdia dikin ku ev malbat ji aliyê dewletê têne bikaranîn û ev lîstikeke AK Partiyê ye. Her çend têbîniyên bi vê rengê hebin jî em niha rastiyekê bi vê rengê re rû bi rû ne. Hûn li ser vê mijarê çi difikirin? Di derbarê vê mijarê de berî çar pênc salan ez axivîbûm. Hinek kes dibêjin ku ev şanoyeke çêkirî ye. Bêguman dewlet jî, AK Partî jî û ew kesên ku dijayetiya siyaseta kurdî dikin jî dixwazin wan malbatan bi kar bînin û vê babetê geş bikin. Ev aliyeke babetê yê cuda ye. Lê berî çend salan heman çalakî li ber dergehê avahiya Şaredariya Amedê jî hatibû kirin. Wê demê jî min gotibû ku cihê zarokên 13 14 salî cem dayik û bavên wan e. Karê wan li serê çol û çiyan nîne. Tê bîra we di Newroza sala 2013 de Ocalan jî di nameya xwe de aşkera kiribû ku wateya şerê çekdariyê êdî nîne. Erka çekan nemaye, ev nîqaşeke cuda ye. Lê ez dîsa dubare dikim, bi ya min keç û xortên 13 14 salî karê wan li serê çiyan nîne. Em werin ser babeta tayînkirina qeyûman. Em dizanin ku bi biryarekî Wezareta Karên Navxweyî Tirkiyê sê qeyûm hatin ser şarederiyên bajarên wek Amed, Mêrdîn û Wanê. Ji aliyekî din de HDP her roj çalakiyên nerazîbûnê encam dide. Hûn ji aliyê xwe de çawa li vê mijarê dinihêrin? Bajarekî ku şaredarê wê di şevekî de were dûrxistin û ji aliyê fermanberekî dewletê ve were birêvebirin hûn çawa dibînin? Ev yek bi tu awayî divê neyê qebûlkirin. Ev şaşiyeke mezin e. Lê binêrin şaredariya Rezan serdestî ji ser 70% ya dengan stand. Lê namzetê AK Partiyê ku ji 20% deng wergirtibû hat li ser peywîra wî rûnişt ev yek nayê qebûlkirin. Mebesta pirsyara min ev e, Biya we dewlet piştê ku qeyûman danî HDP lawaztir kir an xurttir kir? Biya min dewletê HDP li wan bajaran xurttir kir. Dewlet bi van kiryarên xwe hem HDP'ê xurttir dike hem jî derfet nade me ku xelk şaşiyên wan kesên ku li ser navê Kurdan siyasetê dikin bibînin. Xelk her tim li gel mexdûran cih digirin. Dewlet piştgiriya HDP'ê dike ne ku HDP'ê lawaz dike bi van kiryaran. Em hêdî hêdî ber bi dawî ve tên lê ez dixwazim vê yekê jî ji we bipirsim. Tirkiye û Amerîka niha li Rojavayê Kurdistanê xebatekî hevbeş ji bo avekirina navçeyekê aram dikin. Di vê çarçoveyê de li Akçakale Rohayê navenda operasyonên hevbeş hate avakirin. û tevgerên hevbeş niha bi du aliyan têne kirin. Tirkiye ji vê projeyê wê çi bi dest bixe û armanca Amerîkayê çi ye bi ya we? Amerîka dixwaze hebûna xwe ya li Sûriyê di ser Kurdan re mîsoger bike. Ev aşkere ye. Tirkiye jî statuya Kurdan nas nake. Tirkiye pkk ji xwe re wek hincet dide nîşandan û rê nade ku Kurd li Rojava bibin xwedî statuyeke mîsoger. Em jî ji dewletê re dibêjin, têkoşîna we ya bi PKK'ê re babeteke cuda ye, lê hewldanên Kurdan yên bidestxistina statuyeke mîsoger babetekî cuda ye. Tirkiye bi neçarî be jî ew ê statuya demokratîk ya Kurdên Sûriyê nas bike. Lê divê pkk jî li Tirkiyê şerê çekdariyê bi dawî bîne. Pergala Kurdî ya ku li Sûriyê were avakirin, Divê wek pergala Başûrê Kurdistanê bi Tirkiyê re dijminî neke. Em werin ser armancên Amerîkayê, bi ya min ne Amerîka dikare dest ji Tirkiyê bikişîne ne jî Tirkiye dikare dest ji dostaniya Amerîkayê bikişîne. Geşedanên ku îro em dibînin demkî ne û tu bingeheke wê ya cidî ji aliyê min ve xuya nake. Birêz Tan, em tên dawiya bernameya xwe lê ez dixwazim pirsekî dawî ji we bikim. Belê kerem kin. Em dizanin ku hin siyasetmedarekî xwedî tecrûbe ne. Di nav raya giştî ya tirkî û kurdî de jî giraniyekê we heye. Em dizanin ku gotegot û amadekariyên damezrandina partiyên nû hene. Ji aliyê Davutoglu, Abdullah Gül û Elî Babacan ve prose niha dest pê kiriye. Hûn jî di nav vê proseyê de cî digirin ango van kesan we vexwendiye an na? Ew kesên ku we behsa wan kirin, ez wana bi salan e rûbirûyî nas dikim. Hindek ji wana ev 40 sal in em hev nas in. Bo mînak Davutoglu ev 40 sal in ku em hevdu nas dikin. Lê dikarim bêjim heta niha ji aliyê wan ve ez nehatime vexwendin. Her wisa ev pênc sal in ku min bi wan kesan re tu hevdîtinek nekiriye. Lê bêguman deriyê min ji hemû tevger û fraksiyonên demokratîk yên nû re vekiriye. Gelek heval û hûgirên min di nav wan tevgeran de cih digirin. Serdana min dikin û daxwaz ji min dikin da ku ez jî tev li siyaseta aktîf bibim. Lê bi fermî min tu kesekî re hevdîtin nekiriye. Gelek spas ji bo beşdariya we. Katıldığınız için temaşevan hêja. Mêvanê heypeyvîna me, mêvanê vê programê Parlamenterê HDP'ê yê berê Amedê Birêz Altan Tan bû nivîskar û her wisa lêkolîner. Di derbarey rojev de hindek pirsên me bersiv da. Di heypeyvînek din de, di bernamekî din de bi hêviya hevdîtinek din ê ez ê niha bêjim ji Amedê bi xatirê we.